Careke din silav di vê bernameya taybet de komê li gel birêz Azad Hiso rêveberê Gerînendeya Pîşesazî Sînaî li Herêma Cizîrê bikin tu bi xêr hatî. Nav xêrê de. Gelek spas beriya ku em dest bi mijara xwe bikin em dixwazin tu ji me re behsa kar û xebata Gerînendeya Pîşesazî li Herêma Cizîrê bike. Rastî ji xwe ev demek baş me dest bi karê pêşesazî sînaa kirî di ser asta Bakurê Sûriyê em kar û xebatê xwe didin meşandin. Taybet ji bo Cezîrê hinek berî anha ka mesele astengî hebû, zehmetî dihat kişandin. Milê dewlet berê hebû. Gelekî bandora ser Cezîrê hebû, yanî bi rengkî zîraî hêştibû û nedihişt li herêmê me sînaa pêş bikeve. Ev ji bo me jî ji bo yanî me me zêde zehmetî kişand, êşa wêna me jî kişand. Di ji bo ku em karibin wek teşwîqekê çêkin em sînaa li cem xwe pêş bixînin, destpêka wêna hêdî hêdî bi tiştê biçûk hat destpêkirin yanî bi desta dihatin karkirin, sinetê ê sivik jê re dibêjin heref. Vî rengî me hinkî ew teşcîh kirin. Piranî hinek sînaa jinê ji xwe re pêşxistin yanî şolê malê wan a. Ê demê destpêkê bû ava ya. Piştre me dît yanî wilo çênab yanî tu ji bo ku tu bajarê mezin birêve bibi ji bo tu welatkî birêve bibi gerek tu têkeve mijara sînaa esasî de. Ê em wek miletê herêmê asasê xwe di sînaa ne qut kirî û yanî sinetkar hebûn xwendevanê me jî gelek hene. Ji bo vêna wextê mijara sînaa me xwest em pêş bixîn zû bi zû pêş ket yanî ecêle bû. Ê me'mel hatin avakirin hejmarek baş mezin hatî avakirin li ser asta Bakurê Sûriyê û ser asta Cezîrê taybet me'melê mezin hatin avakirin. Lê dîsa jî em hîna di wê zehmetiya ku em dikişînin ji bo ku em va me'mela karibin pêş bixînin zehmetiyê wê hene. Bêhtir hûn baldariyê didin çi kargehan? Kargehên avakirinê yan jî kargehên kelûpelên jiyanî? Ji xwe vaya yanî ana ji bo me ê esasî ji ber ku gelek caran rê dihatin girtin li me. û bazirgan ticara wana tehekum bi me dikir, bi herêmê me dikirin. Ji bo vêna me xwest destpêkê pêdiviyê jiyanê yani tiştê rojane tê bikaranîn me ew xistin mijara xwe de yanî wek xwarin, cil û berg em bêjin ev tiştê rojane tên bikaranîn û di nav re jî tiştê avahiyê yanî tiştê em bêjin xanî manî pê tên avakirin me hinkî evana pêşxistin lê gelek hêza me Me da ser pêdiviyê rojane yanî tiştê ji gel re lazim. Projeya na ji kirîna kel û pelin Tirkî re hatî ragihandin ji xwe. Hilmetin we, hemleyên we, herwiha xebatin we ji bo bi cih anîna vê projeyê çi ne? Ev bi rastî me me hinkî haziriyê wêna kirin yanî berî anhaka. Ji xwe li hemû deverê ji xwe ev pêş ket yanî him heta milê başûr jî dest pê kirin. Dewletê heval jî yanî hevalê me nî hene wana jî dest pê kirin. Ji bo ev em bêjin sînaeta Tirkî qut bikin. Ji bo vêna me me Sînaa xwe pêş xistibû ev demik li ser wêna me kar dikir. Lê em bêjin nebêjin bandora wêna wê li ser me hebe gelekî. Ji ber piranî madê menî ê esasî jî meselen ji vê derê diçû Tirkî li wê derê dibû hazir yanî hazir dibû û ji me re vedigeriya. Ev tesîr hinkî li me jî kir. Lê anhaka ev sînaeta ku me ava kiribû ana me hemû hêza xistî em wana têxin pratîk di têxin aliyê emelî di. Em ji wana re madê wa temîn bikin, em bi wana re dirin û tên. Ew hinek tirs hebû, mesela va teqîna û mesela êrîşê ser Serê Kaniyê û Girê Spî hinek tirs bi wana re çêbû. Lê me ew jî derbas kir. Yanî me têkilî bi her kesî re danî, em çûn me serdanê me'melê xwe kirin. Hinek kêmaniyê ku hebûn me ji wana re temîn kir, me'melê me dîsa ketin hereketê. Ji xwe te behsa te got. We her wiha daxwazî ji dewletan ez dibêjim hatiye kirin ji bo ku sînaetê pêş bixin ji bo ku Tirkiye sînaeta Tirkiye kelûpelên Tirkiye bidin alî ew dewlet kî ne ku te behs kirî? Ew yanî çawa ji te re bêjim wek hevalê em bêjin hevalê Sûriyê ya hevalê bakurê Sûriyê taybet. Baş dewlet hene yanî ana mesela Îmarat û em bêjin dewletê erebî em karin bê bi giştî dervey Qeter. Qeter tenê ev pêk nanî wekî din heta başûr milê Iraqê jî bi xwe dewletê Xelîc evana giştika yanî pêk anîn. Alternatîf, bedîlê van kel û pelên Tirkî çi li me heye? Sînaet, sînaet û zîraeta herêmê û têkilî, têkiliyê me bi van dewletê heval re, yanî dewletê êgo hevalê me, em incex têkiliyê xwe xurttir bikin û a herî yanî esas a herî bersivê ji bo Vê pirsgirêkê incex em sînaeta mentiqê pêş bixin. Hejmara kargehên ku niha li seranserî herêmê kar dikin çend in? Bi giştî ya bes Cezîrê? Bi giştî. Bi giştî. Yanî dikare wilo bêjin nêzî 1200, 300, 200, 1200 kargeh hatî avakirin. Kar û xebata wan ji bo na çi ne kel û pelên jiyanî ne yan jî? Bi giştî vedibin. Bi giştî ve. Bi giştî vedibin. Belkî em bêjin tedî wek beşê pêşesazî sînaet neh beşê wê hene. Belkî ê ê em bêjin ê avê çênebûne ê yanî wek çawa em bêjin ê behrî çênebûne wek sefîne ma sefîne ev memelê wa çênebûne wek memelê ê Ê cewî, ê teyeran çênebûne. Wekî din em em ketine hemû mijara derbasî. Û li herêma Cizîrê hejmara kargehan? Yanî ew jî giyayî ji 560 yanî 560 derbas kirî. Ew jî hemî di warê kelûpelan de ye? Erê, lê hinek ji wana hîna di merhela avakirinê de ne. Baş e. Ev kargeh wê bikaribin pêwîstiya Sûka rojane bi cih bînin. Ana ana na. Ana hîna hinek wext ji wana re lazim e. Lê karin yanî 60% dagir. Em ji gazinên hemwelatiyan ji buhabûna nirxê pêdiviyên jiyanî digihînin we. Ew jî sedema ku boykot dest pê kiriye hûn çawa lê dinêrin? Ê evaya ne ne li bakurê Sûriyê tenê. Yanî li Sûrî bi giştî wilo bûye, li Beyrûdê wilo bûye, li başûrê li başûr wilo bûye. Yanî li hemû deverê ev bihabûn çêbû. Sebeba wêna yek jî ew a duwa bilindbûna dolar, perê Sûrî dimirin ro bi ro. Ji ber rewşa şer de li hemû dinyayê wilo dibe. Ê ana hûn nerin Libnan jî ev demek ser nigayê ew jî ketine van serhildan destpêkirin ji bo bihabûnê. Ê hîna jî em negiyan wê wê merhela wek Libnan wana. Yanî mesela em em neketin wê asta wê feqîrtiya ya ku em em behsa şoreşa dikin. Rast e milet mesela dixwaze rojane fêkî û xwarinê herî ba em jî vê nadixwazin. Lê wextê ku tu rewşa şer bide ber çavê xwe gerek meriv va tişta nas bike. Yanî mesela Libnan bibû. Belê. Libnan wilo çêbû yek tenê nema kar mala xwe bi xwedî bikin incex mal tev di kar bikin heta karibin. Li başûr jî me çû serdan kir sînaet li cem wana baş pêşketî baş e. Yanî teknîk li cem wana heye memel hene hinkî karmend kêm in. Li cem wa jî mesela me bara bala xwe dayê meaşê wana daket nîvê qîmet. Mesela Heger gi di mehê de berê hezar dolar bû ana daket 500 dolarî. Ev tesîra vê şerî li ser her kesî hat kirin. Ê ji bo wêna li cem me jî ana wê bandora xwe bikîna. Ta niha kargehên berhemanînê yek berhem bikin mînak zeyt, rûn, şekir, çayê, birinc tune ne û nirxê berhemên ku ji hundirê Sûrî jî tên vir buha ne. Bersiv û çare çi ye? Ne ana hinek tişt çêbûne. Yanî em bêjin memela zeyt wana çêbûyî. Çêbûyî hêdî hêdî dest pê dike lê çêbûyî yanî hatiye avakirin. Ê evana me got gerek îca bazirgan, tacir ê welatparêz. Ji ber bi rastî ana em hinkî vegerin dîroka Ewropa lê binerin. Kesê ku Ewropa ava kir ticarê wana bû. Yanî ê ê wetanî ê ku li wir piştî şerê giran û 93 melyon şehîd danîn û xerakirina Ewropa kesê bazirgan ava kirin. Li vir ana bar tê ser milê bazirganê me jî. Yanî riya Tirkiyê qut bû ne gelkî pirsgirêk. Ez ê rêkê ji xwe riya me û başûr vekirî. Ana sozê ê dewletê Xelîc û Siûdiyê wana jî gotin em ê hemû îmkaniyatê xwe bidin mentiqê em întacê xwe bînin li vê derê deynin. Incex bazirgan bi sinetkar re bibe alîkar, karibin her du bi hev re vî barî rakin yanî pêwîstî û pêdiviyê jiyanî ê rojane ji hemwelatiyar peyde bikin heta ev demaya ser me re derbas bû. Berî demekê jî pêşangeha kelûpelên xwecihî li dar ket. Bi sedan berhem We diyar û eşkere kirin, gelo hîn hene ew tên firotin bi we re? Erê rast e. Ji xwe te dî evana giş ê medenî in, ê sivîl in yanî ê xelkê ne. Ana îca hîn jî piştî wêna ji xwe gavek gelekî mezin hat avêtin. Yanî memel in hebûn me me gelekî em lê digeriyan me dixwest milet bê bide avakirin hinek tirs hebû. Piştî wê pêşengehê Bi deha serdanê me hatin kirin û ana yanî gavek gelekî mezin piştî wê nehat avêtin. Yanî milet rehetiyek dît, nas kir kesin hene kar û xebatê xwe dikin li gor va zehmetiya û xwedî pere bûn û welatparêz bûn. Ew ew jî daketin ketin mijara pêşesazî sînaetê. Ji wî çaxî heta niha ka yanî pir tiştê ku em lê digeriyan ana peyde dibin. Weke Rêveberê Gerînendeya Pîşesazî Sînaî li herêma Cizîrê, hûn dikarin bi awayekî lezgîn yan jî wekî proje çi pêşkêş bikin hetanî ev boykot, ev muqataa kelûpelên Tirkî bi ser bikeve? Ji xwe ev aya tecrîbe bi mer çêbû. Piştî bûyera Serê Kaniyê nêzî 200,000 koçber çêbûn yanî ji cihê xwe hatin hin hatin milê Dirbêsiyê û Hesekê û yanî me cî ji wana re veqetan. Ê melê nerî ev xwediyê me nî memela him wek alîkarî jî û bi rengekî lezgînî bûn alîkar. Yanî dikare bêje 70% wana hemû pêdiviyê wa peyde dikirin. Yanî gelekî alîkarî kirin memelê me ev kargehê me yê hazir. Gelo têkiliyên we bi Desteya Bazirganî û Aboriyê re hene ku ew nema bihêlin berhemê Tirkî derbasî Rojava bibin? Erê ekîd. Yanî ji xwe wextê biryar hat standin me biryar ji wan rê kir cî de erê kirin û ilm giya hemû deriyê me yê sînor a. Yanî bû biryar. Sînor li van alava hatin girtin. Yanî nema qet tiştik derbasî vir dibe. Ji kîja dewletê tînin pirsgirêka me tune yî. Taban pirsgirêkê me îca dûr di çi derdikevin? Milê cûde yanî nirxê wê, milê bihayê wê, milê em bêjin dîroka wê na ne xerabe bi. Wekî din ti pirsgirêkê me tune kî ji kurd tîne em piştgirtiya wî na dikin ille Tirkî. Gotinek dawiyê? Gotina dawî em bi hêvî ne. Hinekî din jî em bêhna xwe fire bikin wek milet. Rojê nêzîk yanî ne dûr, nêzîk li pêşiya me hene ev pirsgirêk, krîza ku em têr derbas dibin wê me derbas kiriye lê hinek sebir lazim e. Yanî Em bêjin ev teqînê doh jî çêbû hinek bandora xwe kir lê evana demikîn yanî mueqet in, roj in wê derbas bin ew fereca ku em lê digeriyan ev nêzî heşt neh sal nêzîk bû yanî em digênê yê û wekî din ji bo we jî em gelek gelek spas dikin bi rastî hûn rastiya me digînin milet û dengê milet jî digînin me spasiya we. Gelek spas Birêz Azad Hiso Rêveberê Gerînendeya Pîşesazî Sînaî li Herêma Cizîrê bo vê derfetê. Gelek spas ku we jî temaşe kir temaşevanên hêja Gulava sibê jî li gel we berdewam e. Her şad û bextewar bin.